Dem baş, bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we nin. Em li ser yan jî ka em li ber Tumulusa Qereqûşê nin. Di nava gel de ji vî têrên li pişt min jî ka wekî tê xuyakirin xelkê herêmê ji vê derê re dibêje teyrê Qereqûş yan jî ka Tumulusa Qereqûşê. Bi wî awayî di nava xelkê herêmê de jî ka tê pênasekirin. Ev teyrê hanê li berê wî li hêla paytexta Komagenê Samosatayê ye. Belê çar heb stûnê dijî ka wanê heye li derdora vê tumulusa hanê. Ev tumulusa li pişt min çar heb şahbanûyên hikûmdara Komagenê di vê derê de wekî tirba bîrdariyê yê. Ev jî ka bi dest hatî çêkirin û bi kevirê hûr. Diyar e ku vana ev tumulusa hanê piştî girê Nemrûdê hatî çêkirin, bi dest hatî çêkirin û ew ji xwe re nimûne girtiye. Loma jî ka bi kevirê hûr hatî çêkirin. Belê di hem diya Mîtradesê duyemîn vê derê razayî û du heb xwişkî wî her wiha jî ka biraziyek wî yan jî ka xwarziyek wî di vê derê yê. Niha em ê li dora Tumulûsê li pişt min bigerin û wan stûnanê dijî û her wiha ka berê wan li ku yê, tê çi wateyê, çi li ser ê, çi sembol li ser ê, em ê yek yek bi hev re parve bikin. Ker em bikin em hev re li dordora Tumulusa Qereqûşê bigerin. Fermo. Belê ev stûnanê hanê li pişmijika li rohilatê Tumulusa Qereqûşê yê yek li yek şêr li serê yê jîka gaboxe li serê. Yê ku gaboxa li ser e hîn pir zêde nehatî herifandin. Lê mixabîn şêr li ser wextekê diz hatinin ê ku ev dizên defîneyên em bêjin meşhûr bi nav û deng hatin ka ew kevira ka hûdê bi ku de bibe hela ji xwe nikarî bibira jî ka li ser vê derê danî û birî wê derê danî yanî hêla gir hêla wiyalî wanî li erdê sekinandî yê. Belê ev Ê ku ana hûn dibînin jî ka ew jî ka tam serî wî nediyar lê gewdeyê wî û nigê wî teriya wî hemû diyar e. Ev peykerê ê Gaboxê yê li hêla Rohilat dinere. Li wê derê jî ka li hemberî me em dibînin em çiyayê Nemrûd dibînin yan jî ka em textên Yezdanan dibînin. Niha em ê dîsa wa ji vê derê bifitilin û em ê herin ber stûna dinê bê ka li wiyalî çi heye. Belê em dixwazin nîrxandina Çi a teyr dibe, çi a gaboxe dibe, çi a şêr dibe û her wiha çi jî ka ew rulyefê li ser stûna hêla bakur rojavayê Tumlusê dikeve. Em ê bi hev re nirxandineke xweş bi rêk û pêk li serê girê Qereqûşê bikin. Kerem ke ka em bi hev re wa li dora gir bizîvir bê wekî din em ê çi bibînin. Berê tiştekî bala me dikişîne ew e ev Stûnên kevirên yan ê gurover çêkirî û danî ser hev di, çi jî peykerê li ser çiyayê Nemrûdê dibe. Hemû peyker û avahiyên ê giran em bala me dikişîne ku di li çarhawîrdorê kevir yan jî ka peyker wanê jê kolayê neqirkirî yê û diyar e ku bi vî awayî wekî mekanîzmayeke vîncê rakirî yê yanê ne ku gêndirandî yê wihanî yê hin şaristaniyê din ê her şaristaniyek mîmariyek wê heye. Di vê derê de em mîmariya a Komageneyê tiştekî cuda jî dibîne ew e Ku van kevranê hanê ku her yeka xwedê zane çend ton giraniya wê yê, bi mekanîzmayeke ku wekî wê vînc bi kar anî û yekser bilind kirî danî ser cihê wê. Ev jî ka bala me kişand wekî me xwest em vê berfirehiyê jî ka bi we re parve bike. Binêr her der jor li çar hawîr dorê wê wanî neqirandî û şûna. Hesin tê de çêkiriyê, hêlina wî çêkiriyê û vî ya wê ev kevir wekî tu bêjî qey te ji tornayê derxistiyê li ser hev didaniyê. Belê ev serê şerê ku me gotibû ev dizê defîneger yan jî ka em bibêjin em bibêjin Keleş em bibêjin eşqiya em bibêjin diz em bibêjin çi navî lê bike nizanim lê hasilî kelam ev şêrê hanê ka Xwedê zane çiqasî giraniya wî yî. Diyar e ku ev şêrê hanê ser wergerandî ne ku yanê bi himetî jî ran nekirî nehanî yî. Heta vê dirê gindirandî hanî yî û kêsa wan lê nehatî nikanî bibira. Ji ber ku li erdê ketiye aliyê wî yê çepê Rûyê wî yê hêla çepê û guhê wî falan jê diketiyî. Heger mirov van derana bigere ez bawer dikim ev kevirê ku jê diketiyî merê bibîne. Belê ev şêrê ku wekî sembola Komageneyê ku di gelek şaristaniyê de şêr ji xwe sembola hêz û quwetê û qudretê û û ezameta yan jî ka hêbeta wî wê şaristaniyê îfade dike. Ev şêra jî ka ê bi nav û deng him ser girê girê Nemrûdê heye û va li vê derê jî em dibîne li kêleka çi li kêleka Gaboxeyê. Berê vî şêrê hanê li ku bû? Berê vî şêrê hanê tam li Textê Yezdanan li girê Nemrûdê bû. Belê ev li vê rasta hanê yê û wanî bêxwedî yanê hinkî min nizanim gelo bi rastî jî ka ez destê xwe pê didim jî ka ez ez dibêjim gelo ez xisarê nedimê heqas destê mirov lê nagere yanê mirov naxwaze xumûm were ser lê xelkê tu binere çawa kirî ser wî stûna hanê wergerandî û hanî vê dera hanê gindirayî hanî vê derê. Ê yanê vê vî kevirî bibe ku tu nêxek wî ya madî jî tune ye em bibêjin. Tenê maceraperestî yê xeyalên em bêjin mirovên xeşîm û nezan e yanî yan jî ka yanî xisara ku didê ku bizanibe çiqasî xisarê dide xwe. Ji xwe Antîakos û hemû qiralên hikûmdariya Komagenê li ser hemû bîrdariyê xwe nifir nivîsandinin û nifirên wan jî ka qewimîn. Ez ji we bibêjim em ê ser çayê Nemrûd binêrin û em ê îspat bikin bê çawa nifirên wan jî ka qewimî yê ku gotiyê xisarê bide Bîrdariyên me bidin peykerê me bidin stûnên me bidin tirbên me yê bîrdarî bidin cih û warên me bi taybetî wekî nifirên kesnedîtî kiriye û nifirên wan jî ka qewimî ye em ê li ser çiyayê Nemrûdê ew nifirên wan ê qewimî ji we re pêşkêş bikin. Belê niha em ê zinda şêr derbasî ku bibin em ê biçin da Vê stûna hanê ew jî kam dinerin Mîtredasê duyemîn û xwişka wî Laodîke destê xwe dan hevdu. Kerem bikin. Belê ev stûna hanê jî Mîtredates û xwişka wî Laodîkeyî destê xwe dane hevdu. Diyar e ku Ew û xwişka xwe bi hev re di nava karê rêveberiyê de yê, wer xuya dike ku xwişka wî jî ji gelek karên rêveberiyê berpirsyar e ku ew jî ka di wê rolîhefahanê de wî û xwişka xwe destê xwe dane hev du. Ka tu nivîs li jor heyî tune yê em ez viya tam ez lê em dorê geriya me tu nivîsek li jor nedît lê tê gotin ku nivîsek li derheqeya vê rolîhefahanê heye. Belê ev jî ka li hêla em bibêjin wekî li rojava bakur rojavayê girê Qereqûşê dinere. Li wî jora hanê Arsemya heyî, li pişt me Pira Cenderê heyî. Yanê çarhawî dorê me cih û warê hikûmdariya Komagenê heyî. Belê ev jî ka Antîakosê duyemîn relyefê wî em tenê li vê derê ez dibînim wekî din li cîkî din nedîtiyî belkî hebijî ez lê rast nehatibim. Em ê hinekî ez dixwazim Ev hikûmdarê Komagenê ji we re bi nav bikim ê destpêkê û heta aniha. Belê ê ê yekemîn Ptolemeus e, ê duyemîn Samos e li. Ser kela Gergerê çend roj berê ji xwe em li wê derê bû jî ka bi zor bi zehmetî bi jî em çûbû ber rûlyefê wî. Ê duyemîn Mitates Kallinikos e. Ê ê ê sêyemîn pardon Mitates Kallinikos e. Ê çaremîn jî ka Antîakosê bi nav û deng e. Ev jî Mîtretasê duyemîn kurê Antîakosê yekemîn e. Êdî ji ji Mîtretasê ji Kallinikosê duyemîn yanî ê ku ana li ser vê kêlbera hanê û xwişka xwe re destê xwe daye hevdu rûlyefa wan hatiye niqirandin. Êdî ji viya wêdetir êdî hukimdariya komagenê mixabîn hêdî hêdî lawaz dibe. Sebebê wê jî heyî pêş dema pêş de em ê sebebê lawazketina hukimdariya komagenê ji we re rave bikin û pêşkêş bikin. Belê bînerên hêja niha em deketin ser Tumulusa Qereqûşê. Me her wekî got li jêr jî ka gotibû çar heb stûn heye lê li sê hêla yê. Li alîkî li hêla rojhilatê wê du stûn li ber hev ê. Niha em dixwazin zik hede va stûnana û ew fîgurên li ser, ew ajanên li ser va stûnana bi cî kiriye û her wiha rûlyefa Kalnîkos û her wiha xwişka wî Lawodîke em ê wa zik hede binirxînin. Niha ez dixwazim dîsa li vê derê belkî jor hîn xweştir xuya bike ka ew ê çiqasî têkeve zefta kamerayê. Belê teyrê li hemberî me û li û li Samsatê dinere, li paytextê dinere. Ji xwe teyr her wekî tê zanîn hêza ke yezdanî em bêjin wekî giyana yezdanî hêza ezmanî jor sembolîze dike. Em ê ji wê derê îca hêdî hêdî bizîvirin ber bi ku de herin em ê ber bi hêla rojhilatê Tumulûsê ve biçin. Li wê derê em ê du stûnan bibînin. Li ser stûnekê ji xwe me jêr jî gotibû ga ga boxe heyî û li ser a dijî ka şêr hebûyî lê Mixabîn şêr li ser stûnê xistin li xwarê. Li vê derê ez bawer dikim ew ê xweştir xuya bibe. Belê ev stûnanê hanê û her wiha ajalên li ser, ew gaboxeyê li ser, yekser li çayê Nemrûdê dinere. Şêr li kêlaka wî bûyî, şêr li ser stûnê xistî xwarê, me li wiyalî raberî we kir. Şêr jî ka weke em bêjin şêr û gaboxe her du jî ka quweta hêza hukimdariyê rave dike, disêwirîne. Belê hukimdariyê ji ber xwe piştrast vî awayî em bêjin peykerên wanî muazem, nuwaze çêdike, ew jî ka qudreta hêza hukimdariya xwe raberî me dike. Belê piştî vê ya îdî li hêla bakur rojavayê Tumulus em rulyefa a Kalînîkosê duyemîn her wiha xwişka wî Lawodîka dibîne kanê em ê wa hev re kanibe em ê wa hev re bimeşin. Ew jî ka belê em ê wa hêdî hêdî bi hev re bimeşin. Him derdorê jî ka vî awayî em ê binasin. Coğrafya komagene erdnîgariya wê jî ka em ê bi hev re bi wî awayî bibînin. Belê stûna a ku rolyefa Kalînûkosê duyemîn û xwişka wî Laodîke li ser pişta wan bi me de ye aniha dest daye hevde. Em vira dijika dizanin ku em ji vê rolyefa hanê derdixin ku xwişka Kalînûkosê duyemîn jî di nava rêveberiyê de bûye. Jixwe ev Tumulûsê hanê tirba bîrdariyê ye a diya Kalînûkosê duyemîn Îsîasê her wiha Xwişka wî Laodîke û xwişkek wî ya dirêj dike Antuakese yanî navekî nêzî bavê xwe lê li keça xwe kiriye û her wiha xwişkek wan yan jî ka biraziyek wan bi navê Akea ew jî ka li vê derê hatiye definkirin. Belê ev tirba bîrdariyê ya hukimdariya Komagene mixabîn hatî şêlandin. Di serdema Osmanî de ev arkeologên Almanî gelemperî hatin van derêhanê şêlandiyê, ji xwe di serdema Osmanî de jî û serdema Komarê de jî. Heger li arkeologekî Alman bihata nivîna ser çavê hikûmdarê komarê jî Osmanî jî ka rakira bibira bidiziya jê nedigotina ji ber ku ji ber sebebê ku tê zanîn. Belê mixabîn ew ji vê derê kolayî lê çi dexistî çi tê de mayî ew jî nayê zanîn em vêya jî ka bibêjin. Lê ez dixwazim balê bikişîn ser tiştekî din jî. Her wekî ku tê zanîn hikûmdariya Komagenê tu ca şer nekirî hîmê xwe li ser aştiya va kirî û ew jî ka derdora 240 sal ev hikûmdarî wanê ajotî lê tenê carekê yan du cara şer kirî lê şerekî kes nedîtî kirî li hemberî kê şerê xwe yê ewil li hemberî Roma. Roma bawakî em bêjin gelekî dijwar bi ser wan de hatiye. Jê hêvî nekirî niha gotiye qey hema em ê biçin wan hêsîr bigire. Li kela Samsatê wê çaxê Antîakosê yekemîn li ser text bûye. Tîrê xwe di nav zifta, di nav qîra a petrolê de kiriye wê çaxê heta niha, heta hingê jî kesekî bi hêza petrolê nizanîbûye. Di dîrokê de em vira dibînê cara yekemîn ê ku petrol wekî çek bi kar aniye Antîakosê yekemîn e. Li vî jêra hanê belkî kamera ne li zefta kamera dibe lê çend bîrê petrolê heye. Tê gotin ku artêşa Komagene a Antîakos tîrê xwe di nav ziftê de, di nav qîrê de kiriye û avêtin ji artêşa a Romayê a Dêwasa. Nizanin çi hatiye serê wan, şêt bûye ew tîrên ku bi hezaran tîrên bi agir ser wan de bariyayê û artêşa Romayê li ber nigê Antîakos li pêşberî kela Samsatê têk çûye û bêgav mayî hikûmdariya Împaratoriya Romayê bêgav mayî ku peymanê bi Antîakos re bi Komagenê re girê bide. Belê ev jî ka işareta zîrekî û wêrekiya serkeftiya Antîakos û xelkê Komageneyî xelkê vê derê bûye ez wer bibêjim. Belê niha ji vê derê em ê ser Tumulusa Qereqûşê biçin ku berê me li Pira Cendereyê her wiha li ser cih û warê kela ku di serdema Kumuhu de hatiye avakirin. Ev jî ka em bêjin wekî eşaîrên pêşiyên Kurda ê hûrîn in. Belê niha berê me gozergeha me wî alî ye em ê em ê kû derê raberî we bikin belê em ê tam bakurê Tumulusê raberî we bikin Pira Cendereyê û her wiha kela Gergera Kaxtaya kevn em bibêjin berê me li wî alî. Fermo em bi hev re têkevin ser rê û dirba û berê xwe bidin cîh û warên dîrokî yên şaristaniya Komagenê. Belê bînerên hêja em ser Tumlusê Qereqûşê Medarê em daketin jêr Medarê em hatin ber Pira Cenderê. Pira Cenderê 55 kîlometre dûrî bajarê Semsûrê ye. Her wiha Sincik û Kahtayê bi hev ve girê dide. Pira Cenderê di sedsala duyemîn de ji hêla hikûmdarê Romayê Septimus Severius ve hatiye avakirin. Çar heb stûn hebûyî di wexta xwe de lê aniha stûnek jê kêm e. Ew jî ka çîrokek wê heye. Belê Pira Cenderê bi îhtişama xwe li ser niga yê. Nigekî wê viyarî zinêr û nigekî jî ka dayî ser ziner hatiye avakirin. Yanî her du nigê wê yên viyalî viyalî çem li ser zemîneke gelekî zexm hatiye avakirin. Belê ev 2000 sal e hema tu bibêje ev pirahanê xumûm nehatî ser û hîn jî tê bikaranîn. Heta demeke nêzîk jî ka erebe jî di ser re diçû dihat lê ev çend sal û vir ve hinek xêrxwazê Semsûrî di destpêkê de em bêjin kesayetiyên wekî Mehmet Uncu, birêz Mehmet Uncu gelek dîlekçe ji wezaretê re şand heta ku ew da sekinandin. Belê niha ji çûna hatina peya re vekirî lê ji ereba re hatiye girtin. Belê pira Cenderê dikane were gotin pira yekemîn e ku di serdema Romayiya de hatiye avakirin û heta niha bêyî ku xumûn were ser li ser nigayî mirov dikane bibêje belkî dibe ku pira yekemîn bijî û kemera xwe ya firebûna bi firebûna kemera xwe bi nav û deng e pirahanê. Belê dirêjaya wê 120 metre ye û em bibêjin tê gotin ku bi 92 bloka hatiye avakirin. Lê ez didim bala xwe 92 blok wê herhalde ew bloqên dora kemerê bi her yek 10 ton giraniya wî yanê. Ew kemera ku hûn dibîni derdora 920 ton giraniya wê yî. Bi vî awayî li ser wê van bloqên wanî zexm û kevirên şehkirî û bi awakî tekûz hatiye avakirin. Belê mîmariyeke balkêş û xweş e. Belê du stûn li hêla Qehtayê heye wana ji ser navê Qral Septimus Severus her wiha hevjîna wî hatiye nezirkirin. Du dijî kal viya lîgê lê yek xera bûyî. Niha em ê bi hev re bigerin biçin wî alî çima xera bûyî. Em ê îca çîroka stûna ji holê hatiye rakirin bi we re parve bikin. Belê bînerên hêja niha em ser pira cenderê nin. Pira cendera a ku 120 metre dirêjaya wê heyî. Ev hêla hanê ber bi hêla Kehtayê ve diçe. Ew her du stûnanê hanê li ser navê qral û her wiha hevjîna wî qralîçeyê yan jî ka keybanûyê hatiye nezirkirin û hatiye çêkirin. Ew stûnanê hanê belê li ser xwe yî xwe natî ser. Lê wextê em dizîvirin hêla sincik hêla dinê em neri erê li wê dirêj du stûn hebûye lê niha stûnek heye. Ew her du stûnanê hanê qral wê wextê ê Romayê jêr dibêje Septimus Severius li ser navê du heb kurê wî heye her kurekî xwe stûnek ser navê wan dayî nezirkirin û dayî çêkirin. Lê piştî ku qral diçûşin de yan jî ka împarator diçûşin de mer bibêjin her du kurê wî bi hev dikeve ji bo çi ji bo hikûmdariyê. Belê hikûmda yek ji wan yekî dikuje paşê ew stûna ku ser navê wî hatî nezirkirin û çêkirin him birê xwe dikuje him ew bîrdariya wî ji olê radike û tune dike. Hêla wextê mirov vir de dinere hêla çepê wextê mirov ji wê de tê jî ka hêla rastê ew stûna ji olê rakiriyê. Belê vî awayî jî ka Em dinêrin destê me ji vira nabe, bi rastî jî ka qanyon him hênik e, him jî ka av diherike û em ser pira ke niwazen in. Belê em ê ji vê derê niha dîsa derbasî cihekî din cihê dîrokî bibe, vê derê kela kêleka bajarê Arsemyayê yê havîngeha Komagenê. Lê ew kela hanê hinekî dîroka wê ji dîroka Komagenê kevntir e. Binyata wê, temelê wê ji hêla şaristaneya Kumuhu ve hatiye avakirin û paşê jî ka hin şaristanî dijî hatin hin tişt lê zêde kiriye. Belê niha em ê ji vê dirê bidin rê berê xwe bidin kela a Kehtaya Kevn ya jî navê xwe yê din ya Arsemyayê. Kerem bikin em hev re biçin serê kela Nuwaze bê em ê çi raberî we bikin. Belê bînerên hêja em ser pira jenderê me da rê em hatin ser vê kela hanê. Kîjan kela jê dibêjî kela kehtaya kevn yan jî bi navê xwe yê din dibêjî kela nû. Yê tu ji min bipirse ev kela kelekî kevn e û navê wê jî ne kela nû yî. Ev kela li hemberî bajarê Arsemyayê havîngeha Komagene me berê jî ka ji xwe bajarê Arsemyayê tevî tunelê wê bi raz û tevî peykerê wê rolyefê wê me ji xwe bi we re parve kiribû. Niha ev kela hanê li ser lateke gelekî bilind hatiye avakirin. Arsemya tam li çepê min dikeve li hemberî hema mirov dibêje mirov kevirkî bavêje wê bigihêje hember. Li jêrê de belkî 200 300 metre kûrahiya gelî de. Avek ji çiyê diherik û tê. Ji xwe ew tunelanê ê Arsemyayê ê ku raz ku berê wan li çem bûyê heta cî ke em kanîn pê de biçiya paşê em disekinîn. Yek jê yek jê ji wan xwe bera vî çemê hanê dide. Belê ev kela hanê pir tişt lê heye. Ev kela hanê ez hinkî qala çîroka serpêhatiya wê bikim yan jî dîroka wê bikim. Tê gotin di serdema Kumuhu de yanê berî Komagene hatiye vekirin. Ji xwe Kumuhu û Komagene vana wêrisên hevdu yê ji yekî ji yekî derûger girtiye. Temelê wê wê çaxê hatiye avakirin û heta sed sal berê jî ev kela hanê dihate bikaranîn. Belê ev kela hanê bi dikanê xwe, bi hemam û cih û cihên mabedên perestegeh yan jî ka em bêjin bi mabedên xwe yên olî, cihên olî, hemam û her wiha çarşî û dikan û gelek cihê wekî din jîngeh lê heye. Lê ew a tişta hûn li pişt min dibîne ew a cihê qiral wî ye. Yanê wê çaxa ku Hukimdariya Komagenê de wê derê cihê hukimdariyê bûye li ser kelateke ku 350 metre hatiye avakirin. Bajar pir mezin e lê ji ber ku ev 15 sal e ku restorant restorasyon berdewam dike bê navber loma jî ka pir derfet tune ye pir pir ciya bigere. Belê bi her awayê xwe Ev kela hanê ku li himberî havîngeha Arsemyayê hatiye avakirin, hêjayê ku mirov were lê bigere û tibabekî wexta xwe jêr veqetîne hûn ê poşman nebin. Lê surprîzek me ji we re heye. Wexta me amadekariyê xwe kir, hevalê me yê qemeraman bi çav dît. Yanî bê ku qemera bide ser wê derê, li himberî min latek heye, li wê lata hanê Pezkoviyek heye û her wiha nêriyek û du karikê wan jî heye. Ez bawer dikim di zefta kamera de hûn ê jî ka bibînin. Ev jî ka ji bo me surprîzeke pir xweş bû. Niha wexta xatirxwestinê hat. Belê bi rastî jî ka destê me ji we jî nabe, ê we jî ez bawer dikim ji me nabe. Lê em bêgav man, em êdî ji vê vê dirê xatirê xwe ji we bixwazin. Belê dîroka veşartî ew ê li cihî warên balkêş û enteresan bigere û ew ê heta niha dîroka wê ya ku hatî nixumandin em ê hewl bidin ser wê servata bikin û raberî we bikin. Bimînin nava xêr û xweşiyê de heta bernameyeke din li cihekî din em xêrhatina we bikin ha bimînin xatirê we bimînin nava xêr û xweşiyê de.